Komeleya Lêkolînên Kurdî di Adara 2017 an de bi pêşengiya mamoste û xwendekarên Enstîtuya Kurdî ya Îstanbulê hat avakirin. Piştî ku di destpêka sala 2016 an de Enstîtuya Kurdî ya Îstanbulê bi biryarnameyek desthilata qanûnê hat girtin, li bajarê Îstanbulê di warê xebatên Kurdî de valahiyek pêk hat. Komele bi mebesta dagirtina vê valahiyê hat avakirin. Armanca Komeleya Lêkolînên Kurdî, lêkolîn û lêgerînên derbarê ziman, dîrok û wêjeya Kurdî ye. Komele ji bo parastin û pêşvekirina çand û zimanê Kurdî xebatên akademîk dike, berhemên ku di vî warî de amade dike û dide çapkirin. Her wiha her sal di atolyeyên ziman ên Komeleya Lêkolînên Kurdî di çar astan de bi sedan kes hînî zimanê Kurdî dibin. Serdema biharê ya dersên Kurdî ya sala 2019 an 23 Sibatê dest pê dike. Dersên vê serdemê dê bi zaraveyên Kurmancî, Kirmanckî û Soranî dê werin dayîn. Ders dê li navenda Komaleyê ya li navçeya Beyoğluyê werin dayîn. Xebatkar û mamosteyê Komeleya Lêkolînên Kurdî Eyûp Sûbaşi dibêje, piştî dersên Kurdî xwendekarên serkeftî ew ên sertîfîka bidin wan û wiha got. 2017 an ve em li vir li Komeleya Lêkolînên Kurdî dersên Kurdî didin bi sê zaraveyên Kurdî, Kurmancî, Kirmanckî û Soranî. Kurmancî ji çar astan pêk tê, asta yekem, duyem, sêyem, çarem. Her astek me, asta yekem, duyem, sêyem, çarem ji heta sê mehan dewam dike. Piştî ku xwendekarê me ev ast bi serkeftî temam kirin, em sertîfikayê jî didin wan, sertîfikaya serkeftinê didin wan. Kirmanckî jî asta yekem, duyem, sêyem heye. Ew jî her yek her astek wê sê mehan dewam dike. Piştî ku dersên Kirmanckî bi serkeftî temam bûn, em sertîfikayê wê jî didin. Soranî jî dîsan bi heman awayî astê wê hene, asta yekem niha heye. Kesê ku asta yekem temam bike em ê sertîfikayê wan jî bidin. Sûbaşi dibêje, heta niha nêzîkî 103 xwendekaran serlêdan ji bo serdema biharê kirîne û dibêje kêmasiya mamosteyan tune ye. Her wiha Sûbaşi anî ziman ku ew heta 500 xwendekaran jî dikarin bigirin. Ji 23 Sibatê dersên xwe didin destpêkirin. Berî 23 Sibatê kesên ku dixwazin Kurdî hîn bibin, hem xwendin û nivîsînê hem jî kesên ku Kurdî nizanin, dikare heta 23 Sibatê werin li vir qeyda xwe çêkin û bi awayekî baş Kurdî hîn bibin û di jiyana xwe de jî bikar bînin. Kesên bixwazin ji bo serlêdanê dê heta 22 Sibatê bikarin serlêdanê bikin. Mem Botanî, Dengê Amerîka, Îstanbul.